Temaşevan hêja ji bo ku em bêhtir rewşa bajarê Qamişlo bizanibin mê aniha biçin Qamişlo. Li ser hêla Skypeê birêz Sebrî Resûl rojnamevan li gel me ye. Belê birêz dem baş. Dem baş êvar baş were. Di destpêkê de tu bi xwe jî niha li Qamişlo dimîne. Zanyariyên dawî li ser bajarê Qamişlo rewşa şer û pevçûnan çi ne û şer gîhaye çi astê? Belê, rewşa Qamişlo heta vê saetê ne gelekî baş e. Belê. Gelek gelek bûyer çêbûne ji çarşembê û heta îro vê saeta ku em diştexilin. Hinek ji wa tiştê ku em bêjin yekî xwe pejirandiye, întîharîkî ê xwe pejirandiye ji dewara Wehdê û Kornîş û hinek jê jiyana xwe ji dest dane û hinek birîndar in û Daiş. Hejmara wan çend e birêz? Daiş tenzîma irhabî wê tebeniya wê întîharî kiriye yanî gotiye me çêkiriye. Hinek exbarê dî jî dibêjin ino rejêmê seytara ser bajarê Xorta kiriye û firina alî cem cem barka mezin ya Qamişlo kirine. Hinek hevçonê dî jî bên çekdarê PYD'ê û ê nîzamê û mîlîşyatê ê bi nîzamê ve girêdayî ser hacizê Iwêje ev nîzîkê sika trênê ye li wê dî jî hevçonek çêbûye û hinek kuştî û birîndar hene. Gelek çekdarî Çekdar ê PYD jî û ê rejîmê jî li gelek li haratê bajêr û kolanê wê hene û qenas jî gelekî ser bînayatê bilind disekinin. Bêhtirê wê jî nîzîkê Şer'a Wehdê û ser wê Murebe'a Emnî û hinek muhawelat hene ji ê Mîlîşyatê Mihemed Faris ê Dîfaa Wetenî navê wa. Ewa jî dibêjin konek deynane dibakin xorta ku wa xortê hanê bînin. Wakin bin çek de ji bo vê şerî bêhtir fire bikin û di vir de jî gelek xelkê jiyana xwe ji dest dane, di nêv wa de sivîl hene. Hinek ji navê ku gihiştin me nîzîkayî zêdeyî 10 navê 10 heta 15 navê ê jiyana xwe ji dest dane û nîzîkî bîstî 20 kes birîndar jî hene. Lê mixabin heta ev kesê ku birîndar jî ketîn, Ji ber jiyana bajêr û rewşa wê ne gelekî baş e. Misteşfeyatê wê xidmeta wê gelekî kêm e û mutedinê nikarin herin herin va misteşfeyata ji ber ku hevçûn di gelek kolana de û di hara de heta vê demê he. Ya dî jî rejêmê gelek Gelek haratê vê bajarê ê Qamişlo yanî top avêtine de Zeytoniyê, Qeriyê, Hara Xerbî se ev ser malê xelkê de ketin. Xelk tirsan ji vê ji vê topbaran kirina hinê ji bajêr derketin. Belê birêz pirsa min jî ew bû tevgera koçkirinê di nava bajêr de çawa ye? Xelk gelek ji bajar derketine? Ji ber topbarana ku rejîmê tavêjê haratê kurdî bêhtir ê kurdî, hara xerbî zeytoniyê û enteriyê û xêrî wê jî xelk hinek koçber bûne. Ti ti reqemê durist destê me de peyda nabin bes nêzîkayî 7000 kes heta niha koçber bûne. Ê koçber dibin jî di aliyê rojhilat de diçin bajarokê Tirbespiyê yan aliyê baxreb de diçin bajarê Amûdê. Belê birêz av, xwarin gelo li nava bajêr peyda dibe, tevger heye, hatin û çûn di nava bajêr de heye? Na tevger û çûn û hatin û jiyana bajêr sekiniye, gelekî sekiniye. Ji ber bi hevçûnê ku çê dibin ev sê roj e. Heta îro dikan tev girtîne, sûka wê girtiye, seydeliyat bêhtirê wan girtîne, misteşfeyatê wê heta misteşfa Nafiz û hinekê misteşfê dî jî xedematê we sekinîne. Ji ber xelk ê ku li taximên va misteşfeya kar dikin nikarin bikin cihê karê xwe. Dikan girtîne, xelk jiyana wan sekiniye. Av heye erê bes tiştekî dîtir pir nesekinîne, xidmatê xwe nade xelkê, jiyana xelkê sekiniye. Astengî hinekî çêbûne yanî. Ji ber vê jî xelk koç koçbar dike dixwazin herin derdorê bajarê Qamişlo, gundê wê, bajarê nîzîkê yê Rojhilat û Rojava ji bo jiyana xwe bikemlînin heta weda çêbibe yanî. Baş e birêz te ana di gotinê xwe de te ameje wê yekê kir, te got birîndar nikarin biçin nexweşxaneyan. Baş e ev birîndar çawa têne dermankirin, rewşa wan gelo çawa ye? Hinek kesên birîndar dibin, berê xwe didin aliyê rojhilat, berê xwe didin mehbera Sêmalka û exbar li cem hene heta hinek derbas derbasê Kurdistanê bûne. Ê derbasê Kurdistanê belê ê derbasê Kurdistanê bûye ev birînê hineyek ji we re derî vekirin gotin bila herin bibin. Yanî wa derman bikin, wa mualce bikin, ji ber nexweşxanê vê derê nikarin nikarin istiqbala va nexweşê hinê bikin. Ev nexweşiyê bêhtirê wa bi ê birîn in yanî. Ê birîndar dibê çin va mistejfiyatê dîtir xedematê wa tune ne, ji ber taqimê tubî, taqimê sehî ew nikarin bikin cihê xwe, nikarin karê xwe bikin. Li vê derê amelê xelkî jî hatine girêdan ser no civatê ku çê dibin bin va ev terefê ku bi hev diçin nîzîk ne dûr xilas bibe û ji vê jiyana ji vê astengiyê derkevin. Belê birêz hate ragihandin ku taxa Ettey ku bêtiriya neşteciyê wê jî ereb in ji aliyê PYD ve hate dûrpêçkirin û şer û pevçûn li wê derê çêbûn. Çi zanyarî li ser vê yekê li cem te heye? Pirs ne gelekî xweş giha min bes. Taxa Ettay, ez ê careke din pirsa xwe ji bo te dubare bikim. Taxa Ettay ku piraniya neşteciyê wê kesê ku lê dimînin bi xwe ereb in. Hat ragihandin ku PYD ew tax dûrpêç kiriye. Baş e û hat ragihandin ku şer û pevçûn di navbera PYD de û Mêlîşiya Berevaniya Niştîmanî, Dîfaa Wetenî, derketiye. Çi zanyarî ser vê yekê li cem te hene? Ew riya ku ji Hîzamê diçê Haritey li wê dê dewarek heye, ew dewara hinê Quwatê Muhammed Faris ê Mîlîşyatê Dîfa Wetenî ê ku bi nîzamê ve bi rejîmê ve girêdayî ne, ew bin destê wa de bû. Wa jî li wê derê şer dikir û li Haritey û li mintîqa nêzîkê wê navê Zinda dibêjin konteynan ji bo xurta bînin wa bikin bin çeka de û şer bikin. Li vê dê çekdarê PYD jî xwestin ino Tiştê ku bikarin bigirin ew cih çi cihê ku ev quwatê hinê tê de ê Mihemed Faris bikevin tê de wa bisekinîn li hedê wa eyan jê li hember wa bisekinin. Hevçonek li wê hevçonek baş li wê dê çêbûye bes ino dê dorpêç kirine ne zelal e li cem e heta vê vê lehza hinê lê Dibêjin ino rejîm ketet bajarê Xurta de Medînet Şebab. Dibêjin xwestiye ino vê hepsa merkezî ya ku li bajarê û li Elaya Rojhilatê Qamişlo wê jî vegerînin. Rejîm dixwaze vegerînê jî. Xeberek li vê dê gihaya me ez dixwazim bêjim dibêjin ino civatek çêbûye bên van kesê bi hev diçin. Çekdarê PYD û yê rejîmê û yê Mihemed Faris li bajarê Qamişlo ew civata hinê dibêjin ino divê her keskî vegerê cihê xwe ya ji berî roja çarşembê ji berî ev hevçûn dest pê bike û ev peymana hinê divê bê tenfîzkirin ji sibe saet dozdehê roj pê de fî hal ku ev ev civat rast bê û ev peymana hinê rast bê nêva de gelek sibe saet 12 Her keskî vegerê cihê ku berê lê. Baş e, gelekî spas birêz Sebrî Resûl rojnamevan ku tu bi awayekî zindî ji Qamişloyê li gel me bû gelekî spas ji bo zanyariyên te.